Wezareta Derve ya Amerîka li ser azadiya olî ya li cîhanê raporta xwe ya salane belav kir û derbarî Herêma Kurdistanê û Iraqê de eşkere kir û got, Pkk û mêlîsên Heşda Şe'bî li Şengalê bûna metirsî li ser neşteciyên deverê û astangiyan li pêşiya vegera xelkê resen yê navçeyê dirûst dikin. Wezareta Derve ya Amerîka di raporta xwe ya salane ya azadiya olî de pesnê pêkvejiyana li Herêma Kurdistanê dide û dibêje, Tenê li Herêma Kurdistanê dihêlin peyrewên olên cuda bi fermî xwe li Wezareta Ewqaf tomar bikin lê ev yek li Iraqê tune ye. Di raporta wezaretê de hatiye destnîşankirin, berovajî Iraqê ola Bahayî li Herêma Kurdistanê bi fermî hatiye tomarkirin. Peyrewên vê olê li Herêma Kurdistanê azad in lê belê li Iraqê her kesê ku peyrewê vê olê be bi 10 salî tê zindanîkirin. Her wiha di raportê de hatiye diyarkirin ku li Parlamentoya Iraqê ji 329 kursiyan tenê neh kursî ji pêkhateyên olî û neteweyan hatine terxankirin. Lê belê li Herêma Kurdistanê ji 111 kursiyan 11 kursî ji bo pêkhateyên olî û netewî hatine terxankirin. Raportê behsa rewşa Şengalê û Êzîdî û Xiristiyanan kiriye ku hebûna PKK û mêlîsên Heşda Şe'bî li Şengalê û deşta Neynewa û gefên berdewam yên Tirkiyê bo ser deverê bûne metirsî li ser neşteciyên navçeyê û astengî li ber vegera bo cîwarê xwe li ber wan dirûst kirine. Ji bilî vê yekê jî raporta Wezareta Derve ya Amerîka eşkere kiriye ku li gorê raportên civaka Êzîdî ji sala 2015an ve û têkbirina DAIŞê ve PKK bi sedan xortên Êzîdî revandine û birine nav rêzên xwe. Û got, Hîn yek melyon û 200,000 derbeder li Iraqê hene, piraniya wan li Neynewa, Duhok, Hewlêr, Silêmaniyê û Kerkûkê ne.